Seyd bi zimanê kurdî çi ye? Seyid, seyda kevoka ye, a mirîşka ye, a her tiştê heye. Na elend ne, yanî ne seyda jî heye. Yanî çend rengê, na na. Gote cewaba min î seh da min zê xelatekê bidim te. Ez va hewa nizanim. E ka ez ê pirsim. Ez va hewa nizanim. Bi Xwedê tê zanim. Bi Xwedê dizanim. Ka ez ê bêjim. Saet xweş. Tu gundê Qirmanê nizan ê herî kevn ê Dirbêsiyê. Na. Saet xweş xalo. Welleh nezanim. Erê. Bi rojeke nû, bi xelekeke nû em bi we re ne bînerên hêja û delal, îro jî me xeleka xwe ya pêşbirka rojiyê dest pê bikin. Bêguman her car em hêvîdar in ku demê we û çaxê we heta jî hûn bersiva pirsê me yê rast jî bidin, hûn xelatên me bi dest bixînin. Wekî ku hûn dibînin îro bi coşeke pir mezin em bi we re ne bi xelekek nû de bi me re bin em çend pirsê xwe bikin û kesê bi ser ketine em xelatê xwe bi wan din. Merheba. Baş. Tu çawa yî çi halê te ye? Baş. Navê te çi ye? Navê min Diyar Hemfer. Tu ji Dirbêsiyê Diyar? E. Diyar ez ê pirseke ji te bikim. Got te bersiva min rast da min zê xelatekê bidim te û te bersiva rast neda têke rojkekê bidim. Te got çi? We em rakiribû ha. Tê wê bidime. Ê bes min hemil wala gunê. Ê tişt pê nayê. Ez zarokê wê jî xwedî. Diyar pirsa min dibêje lawirek, heywanek sê dilî wî heye. Navî çi ye? Ût. Na. Silhufet. Çi? Na, ne hût û ne silhufet. Ya wek çi ye? Bes mir ne bes ê min hefa wê dibêje. Ez ê di nava ji te re bêjim. Mehsî ye yan ixtebût e? Extebût. Tu bersiva xwe tekîd dike? E. Ekîd? Ekîd. Belê diyar ji xwe bersiva te rast e û diyariya te ji kampanya Kanîwar kerem dik. Gelekî spas. Saet xweş. Merheba. Ehlen ve sehlen. Tu çawa yî xaltikê? Baş im. Çi halê te ye? Baş qedandin. Meha rojiyê çawa derbas dibe? Baş elhamdülillah. Xêr inşallah sena xêr. Teyib wallah. Xaltikê tu ji pêkhatiyê me yê ereb e? Em ereb in. Tu ereb e? Ereb im em kurmanc. Ne tu kurmancî jî zane. Ê kurmancî. Em zû de emrê me çû em li Dirbêsiyê. Ê û xedna baadna qîzê me cem kurmancan e û bûkê me jî kurmanc e. Em giştik kurmancî dipeyivin. Walla hezûra Ka min çi xweş dike hem kurdî hem erebî tişte. Na na walla em dipeyivin em radibin tibên em em çi nekin. Xwedê wana zarokê me tê de keçikaya wilo. Ew keç ji bo medresê bielime erebî bistexile. Û na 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 cem kurmancî dipeyivin her. Êwe bi xwe Kurdî jî baş û erebî jî baş. Adî welê Em mero her du zimana. Mero her du zimana bielimi jî baş. Dirbaziye çi ziman bir debê me re xweş. Erê rast. Na. Ya dê ka zê pirsekê ji yada xwe bikim. Ez ê sualekê ji te bikim. Sualek. Û heger te bersiva min cewaba min î rast da ez ê xelatekê bidim te. Ya dê gundê Qermanê çi qeysî dûrî Dirbêsiyê? Ê ma gelek usmar. Ez zanim nêzîk bes ma ev çi qas. Ka zê alîkariya te bikim. Tu dibêjî 5 kîlometr ya 4 kîlometr? Ê walla. Nam Allah yarif. Hag hag dûre hag pênc dûre. Wek nêzîk çar. Tu dibêjî 4 ya 5? Deyim pênc hema. Misalînî wa arfa gel. Na xaltîkê çima tu nabê 4? Misa çar. Zanî çilo Xwedê nerehetim serê min. Em pîr bûne jî. Na na bê çar û xelas. Ê çar. Tu dibêje çi qeysî dûr e? Yê tu dibê çar jî bê çar. Tu dibê 4 kîlometr dûr e. Ya dê bersiva te rast e. Em gelekî çîk nakin jî ji xwe diyariya te jî ji kampanya Şêx Kerem bik. Saeta te xweş be. Allah yselim. Sax be. Çawa ne? Baş im. Çi halê we ye? Baş im. Lê germa hûn derketin ber derî çi? Wila em ji xwe dilîzin. Hûn dilîzin. Navê te çi ye? Meys. Meys tu ji Dirbêsiyê ye? E. Meys pêşbirka me yê rojiyê ye. Siwalek ji te bikim tê zanibe bersivê bide. E. Tu jê hatî di vî alî de? E. Meys ez ê pirsa min dibêje Seyd bi kurdî çi ye? Seyd Hê? Te got çi? Nêçîr bi erebî çi ye? Nêçîr ew seyd e. Tu bersiva xwe tekî dike? Ne zû bû te got? Belê. Belê Meysî ji xwe bersiva te rast e û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bik. Em te jî nas bikin, tu çawa ye? Baş im tu sax. Navê te çi ye? Felek. Felek tu jî ji Dirbêsiyê ye? E. Tu mês çî hevdû tên? Qîza apê min. Qîza apê te ye. Ev kî ye? Ew jî ew jî laya apê min. Navê te çi ye? Raqî. Raqî. Navê te çi xweş e. Kê navê te li te kiriye? Ba ca bavê min. Bavê te. Kî ji xwe ji vana xwe hê te ye? Meys xwe te ye ya ev xwe te ye? Mey û mey. Meys xwe te ye. Diyariya te û Raqî ye. Me pehr kir. Ez ê pirsek hej te bikim. Yanî me wan bi ser xist, me te jî bi ser xînin. Ji xwe heger te bersiva rast da. Pirsa min dibêje lawirek hey bi sê dilayî navê çi ye? Be. Lawirek heye, heywanek e bi sê dilayî, sê dilî wî heye û gelek nigî wî jî hene. Ehtebû. Tu bersiva xwe tekîd dikî? E. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya rojê gelekî spas. Sar. Ser çava. Merheba. Hele. Tu çawa ye? Baş im. Navê te çi ye? Elent. Elent tu ji Dirbêsiyê ye? E. Elent zê pirseke ji te bikim. Got jê hatî dê bersiva min ê rast bidî. Elent seyd bi zimanê kurdî çi ye? Seyd, seyda kevoka ye a mirîşka ye a her tiştê heye. Na elend ne yanî ne seyda çi heye. Yanî çend reng e. Na na seyd gotinek erebî wergera wê bi kurdî çi ye? Ez alîkariya te bikim. Tu dibêjî seyd nêçîr e ya nîçirvan e? Nêçîr e. Nêçîr e. Te ji ku nas kir? Wilo tu miteekîd e. Ekîd bersiva xwe te ekîd dike? Ekîd. Belê Elend ji xwe bersiva te rast e û diyariya te ji bo za Helebî kerem bik. Saet xweş. Merheba. Ehlen ser çavê min. Tu çawa yî çi halê te ye? Sax be Xwedê ji we razî baş elhemdulillah. Xalom karin navê te nas bikin? Navê me Ehmed ji bajarê Dirbêsî ye. Xalo ji xwe pêşbirka me rojiyeyî zê pirseke ji te bikim û ji xwe bêguman zê hêvîdarim tu bersiva min rast bide. Helbestvan Arşîv Oskan ji kwî derê ye? Walla ji kinyayê xwanê ji ma ji Bîrkinêsê ne vana bi cema. Ji Bîrkinêsê ye. Ekîd tu bersiva xwe te ekîd dike. Ekîd e. Belê ew ji xwe bersiva te rast e. Arşîv Oskan ji gundê Bîrkinêsê ji xwe koça dawî li Elmanya kir û sala 1967 hatî dinyê. Kerem bike ya bo diyariya te ji xwaringeha Cûdî saet xweş. Sax be saeta te xweş saeta we xweş be sax be. Merheba. Ehla û sehla xwe me. Tu çawa yî çi halê te ye? Walla elhemdulillah hûn çawa ne? Baş in gelekî spas. Em karin te nas bikin. Navê me Ebdulezîz Mehmûd Hisên. Tu ji Dirbêsiyê yî? Erê ji bajarê Dirbêsiyê me. Xalo ez ê pirsekê ji te bikim, gote bersiva min rast da ez ê xelatekê bidim te. Ji xwe pirsa min dibêje navenda Dirbêsiyê ya a kevn. Yanî berê navend li kwî de û berî gower Dirbêsiyê. Qermaniyê bû gundek hebû jê li bên El Qermaniyê. Li wê dera bû. Erê erê. Yanî Qermanê ji Dirbêsiyê kevntir tê. Qermanê ji Dirbêsiyê kevntir tê. Belê. Ji xwe yanî hinek zanyarî jî em ser Qermanê bidin. 4 kîlometre dûrî Dirbêsiyê ye û bi navê dayika vê navçeya Hanê tê naskirin. Her wiha eşîra herî bêtir li wê dera ê Azîzan. Azîzan e. Azîzî bêtir li wê dera ne. Ji xwe bersiva te rast e, diyariya te ji Dirbêsiyê fêm kerem bik. Saeta te xweş. Saet xweş. Hela û sehla saeta we jî Spas. xweş. Hela û Sağ sehla. Merheba. Hela. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah sağ ol. Em karin te nas bikin. Navê te çi ye? Hacer. Tu ji Dirbêsiyê yî? Hacer ez ê pirseke ji te bikim. Gote bersiva min rast da min ez ê xelatekê bidim te. Helbestvan Arşîv Oskan ji kwî derê ye? Na li Almanya koça dawî kiriye. Ji kwî de ye? Ji gundekî girêdayî Dirbêsiyê ye. A nêzîk bes navê ez nema zanim çi ye. Tu dibêjî Qermanê ya Bîrknês? Biniknês. Bîrknês. Ekî tu bersiva xwe te ekî dikê? Belê ji xwe bersiva te rast e. Diyariya te jî kampanya Emînoyê kerem bik. Saet xweş. Hele sehla. Sağ ol. Merheba. Ser çavê me ehlen wesehlen. Çawa yî çi halê te ye? Walla saxiya te sax be ehlên. Em karin te nas bikin. Ez Mehmûdê Deyndar mekteba min Îqarî heye. Tu ji Dirbêsiyê yî xalo. Xalo ez ê pirseke ji te bikim. Gote bersiva rast da ez ê xelatekê bidim te. Ji xwe ew jî karin. Erê ew jî karin alîkariya te bikin. Xalo navenda berê berî Dirbêsiyê navend merkez li kwî de bû? Beledî li kwî de bû? Beledî li vê de bû ser cê şerava. Ras Leynê û Amûdê. Belediya me kevin. Gundekî. Berî Dirbêsiyê. Awa xalê Qeremanê ya ê te got ê me te negot nu berî Dirbêsiyê çê bê gota ne min ê gota. Ne berî Dirbêsiyê çê. Ha Qereman. Xalo min rast got ya na? Erê belê. Belê. Belê xalo. Erê wallah. Tamam. Bersiva we rastî yanî bi giştî jî diyariya we ji xwaringeha Cûdî gelekî spas. Sax be siheta we xweş. Bînerên me îro jî xeleka me bi van kêliyên xweş derbas bû. Ji xwe bêguman em hêvîdar in kêliyê we jî bi vî rengê hanê xweş û geş derbas bibe. Ta vê kêliyê hanê em ji bona we dibêjin bi xatirê we li benda me bin sibe bi xelekeke nû.